Temaşevanên hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz siyasetmedar û şirovekarê siyasî birêz Menal Hisko. Dem baş birêz Menal spas ji bo beşdarbûna te. Xwepêşandana ku li Qamişlo hatiye lidarxistin niha di bultena me de hat. Me dît pirs di vir de ew e merem û mebest û armanca lidarxistina xwepêşandanên bi vî şêweyî çi ne? Peyam çi ne û peyam ji kê re ne? Di destpêkê de rêz û silav ji bo te û ji bo tamaşevana. Ez dixwazim bênim ziman ji sala 1990 û niha ve dema ku di 15 Februarî de Ocalan hate destgirtin yan jî kê hate ragir xwe teslîmî Tirkiyeyê kir heta weke îro bi rastî jî kesek ji dewleta Tirkî bêhtir li ser tenduristiya Ocalan nasekinê û bi hezarê hinceta di destê dewleta Tirk de hebûn bê çawa bi hezarê insana kuştin û binerd kirin karîbûn Ocalan tune bikin heger dewleta Tirk ew tişt xwestiba. Lê tenduristiya Ocalan ji ber ji bo wa giring e yanî di dawî de bi hinceta korona jî karîbûn Ocalan pê de bibin lê ev fenûfût li ser gelê Kurd derbas nabe. Nisbetî pirsa pêşandana. Çi ku li bîra we bê çi derba ku PKK ketiye tengasiyê de PKK zeîf bûye PKK di warê medyayê de pir şikestin xwariye yê MİT'a Tirkî di riya Qendîlê re ji miletê Kurd re weke pêşî gotin ku mûyê serê wî diweşin piştre gotin oda wî boyaxayê rengê wî zer e çavê wî xirab dibin û niha jî kê dibe wellahî oda wî na hinekî teng e divê ferehtir be yanî weke bi erebî dibêjin ji bo Ocalan dawa refahiyetê dikin lê rastî ne ewa rastî di bin cilikê de tiştê pir veşartî ne. Belê. Birêz Menal, PKK çi ji xelkê Rojavayê Kurdistanê dixwaze? PKK dixwaze bê çawa Kurdistana Bakur bi carekê re kire qurbanî ji Ocalan re, PKK bê çawa xwest Kurdistana Rojhilat û Başûr û Kerkûk û Şingal û Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî radest kir, dixwaze gelê Gomayî jî kê tal û war bibe, dixwaze Qamişlo jî teslîm bike, dixwaze yekrêziya vala Kurd tê bibe, dixwaze bide zelalkirin nûvaya em li Qamişlo ne dibêje Tirka werin kerem kin Qamişlo jî kê bikine bin destê xwe de ne bes wilo tenê dihonî li Almanya li bajarê Hanoverê di Hamburgê dema dixwestin derkevine pêşandana ketine trêna da heqê temenê di bîtaqê xwe nedan dema polîs hatin li polîsa xistin yanî bêçawa navê PKK di lîsta terorê reş de ya xwestin navê miletê Kurd bi giştî bixine lîsta reş de kiryar ne pir xirab pir çewt ji bin serê va îsana li dijî gelê Kurd tê de xuya kirin. Baş e. Berdewambûna derxistina bihaneyan ji Tirkiyeyê re derencam wê çi bin? Yanî em karin bibêjin senaryoya ku li Efrînê û Girê Spî Serêkaniyê li herêmên din wê were dubare kirin. Bêguman, bêguman îro dema ku em bi xwe dibînin, dema ku guftûgo pêş dikevin, dema diplomasiyeta Kurdî pêş dikeve, dema ku serokê dewleta berê xwe didine Hewlêra paytext, dema ku Bexda û Kurdistan nêzîkê hev dibe, dema li Rojhilatî Kurdistan, li Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistana di bin destê Sûriyê de em dibînin ku êdî quwetê mezin wekî Amerîka û Rûsya li ser Kurda guftûgoyê dikin, PKK dixwaze vê sehekî binçav bike, dixwaze hinceta mezin bike destê dewleta dagirkerê Tirka de, bêjin kerem kin Qamişlo jî bikire bin destê xwe de, wê çaxê tu hincet namênê, baş e ê û dema ku sûretê Ocalan li kolanê Qamişlo derkeve û bê serok jiyan nabe, wê çaxê dewleta Tirk ê ji Rûsa jî bixwaze, ji Amerîkiya jî bixwaze, ê vê kerem kin li vê demê ne rewşa Kurdî ye, ne daxwazê Kurdî ye, daxwaz daxwaza terorê ye, daxwaza irhabê, daxwaza derbasbûna mala Tirkiye yanî weke tu bêjê di warê diplomasî û siyasî hinceta dike dewsê destê dewleta dagirker de. Baş e, çare çi ye mamoste Menal? Divê çi were kirin da ku ev ev bihane ev hicet werin birîn bihaneyên ku Tirkiye û û kiryarên PKK yanî divê çi were kirin? Di bîr û baweriyê min de bê çawa Kurdistana Bakur îro cihê ku Ocalan wekî nemûne û dibêjin di zîndanê û kesek ji bo wî nema derdikeve. Kesek li Diyarbekirê û li Cizîrê û li Şirnexê ji bo wî dernakeve. Kesek di ber de xwe naşewtêne. Bê çawa Başûr îro siyaseta nava xwe paqij û zelal dike. Bê çawa Kurdistana Rojhilat bi rengekî siyaseteke aqilmende pêş dikeve. Divê miletê Kurd li Kurdistana di bin destê Sûriyê tevgera siyasî bi giştî û her pîroztirîn mewqif mewqifê dawî ene kesê dema dibêje divê Qendîl bi zelal û hişkere ji nava me derdikeve. Erkê me hemiya ye, erkê tevgera siyasî ye, rojnamevan, nivîskar, kesê serxwe û miletê Kurd xwe jî berpirsiyê wergirê. Ji xwe pirsî el Qamişlo ji bo Ocalan derdkevime çi? Çi karê Ocalan di mala min de heye û çi daxwaza min ji Ocalan heye? Daxwaza miletê Kurd li Şamê Şama paytext safî dibe, daxwaza miletê Kurd li Qamişlo safî dibe, Koban û Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê divê vegerin, divê yekrêziya mala Kurd di hundirê Kurdistana di bin destê Sûriyê de bête parastin û bête giftûgokirin. Ocalan cihê xirabînê ye, Qendîl cihê xirabînê ye, divê milet vê rastiyê li ber çav bênê û nifret û ne'letê li va kiryarê çewt bênê. Belê. Birêz Meral te behsa yekrêziya navmala Kurdê kir, wek em zanin ku danûstandinên Kurdî di navbera her du aliyan de berdewam in. Hebûna pkk wê bihêle be ku ev danûstandin bi ser kevin. Ez vê gotina xwe ji bo yê dîrokê dibêjim û bere miletê Kurd vêna xweşik li ber çav dênê. Qendîl tu derba nahêlê tu terefê Kurd bigine hevdu. Qendîl nahêlê go kongreyên netewî Kurdî ava bibin. Qendîl nahêlê go miletê Kurd karibê heta bi mafê ziman jî kê şa bibê. Ji ber Qendîl destekê istixbarata ye û kete destê istixbaratê duwelî Tirk û Îran her du jê îro birêve dibin û siyaseta Qendîlê serkutkirina miletê Kurd a negihiştina encam û mafa ji ber vê yek rêzî ava nabê ava nabê heta ku Qendîl di nava me de bê heta wêne û peyker û alê PKK di neavêjine pişt sînor nekin û ji wan re nebêjin kerem kin here di mala xwe de xebata xwe bikin. Gelek spas birêz Menal Husko şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te.